Bîner û temaşevanên bername Civat li her cihekî bin. Ev dem û hemû demê we baş bin. Mijara me ya vê hefteyê ya bername Civat taybet e bi vegera rijêmê ji bo Rojavayê Kurdistanê û sînaryoyên pêşbînîkirî di pêşerojê de. Ev mijar wê gire her yek ji Mamoste Mihemed Elî, endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, herwiha Doktor Ferîd Se'dûn, mamosteyê zanîngehê û Mamosta Reşad Silêman, endamê Komîteya Navendî ya Partiya Wekheviya Demokrata Kurd li Sûriye were gotûbêjkirin. Belê temaşevanê ja hûn jî karin beşdariyê li gala min bikin û pirsên xwe arasteyî mêvanên stîdyoyê bikin û yê Skypeê jî di rêya komêntan ve. Doktor Ferîd ji cem te dest pê bikim. Ev e demeke şandên rijêma Esed yên ser bi PYDê ve di encamdana Rûniştin û danûstandinan de berdewam in. Li gorî ku mîdyayên ser bi rejêma Esed ve belav kirine ku rêkeftinek navbera her du aliyan de hatiye encamdan, li gorî rêkeftinê weke ku pêşhatên Rojavayê Kurdistanê jî dine xuyakirin, mîna rakirina al û sloganan yê PYD'ê ji navenda bajar û herî dawî jî ku nûçe bi lez gihiştibû destê me, radestkirina dergehên sinûrî, dergehê Tilkoçer yê Erûbiyê ji bo rejêma Esed. Bi nerîna te ev bûyerên dawî yê Rojavayê Kurdistanê wê çend didine xuyakirin ku rejêma Esed wê weke berê vegerê Rojavayê Kurdistanê wê kontrol bike û eger heye ku bihêztir jî bê. Çi şirove ji vê bûyerê re tê kirin û sedem jê çi bûn? Êvar baş ji te û ji mêvana re û ji hemî kesên beşdar in li vê bernameya hanê. Gelek spas doktor. Bi rastî yanî xuyayî tevliheviyeke heye di vê qonaxa dawî de li ser ragihandinê û gelek gotin derdikevin ya tê xuyanîkirin li zêdî cihekê û guftûgo di navbera rejîmê û PYD'ê de heye û ev guftûgoya hanê giyane rêkeftinekê lê tiştêk hetanê anaka yanî ji me re diyar e û zelal e hetanê anaka em berê jî zanibê yanî PYD ti carî ew danûstandinê xwe ya gotûbêjên xwe Bi rejîmê re nebirîne, ji berê de ji roja yekem de ewana di va danûstandina re ne û hemahengiyeke di navbera wana de heye li ser asten leşkerî ya li ser asteyên ewlehî. Ev vaya nehatiye birîn di navbera wana de. Lê ev vê dema dawî ke yan di vê hefteyê de ya di vê meha borî de çûyî gelek şandin çûn û hatin di navbera Qamişlê û Şamê de çêbûn lê çawa bûn ewana wek şandin ê kesin bi ser rejîmê ve bûn yanî alîkarên rejîmê bûn ne rejîm bi xwe bû yanî ewana wek nameyan giyandin Qamişlê bi gelek partiyan rûniştin bi kesin rewşenbîr û nivîskar û ê civakî jî rûniştin û di nav wana re jî PYD'ê re û bi TEVDEM'ê re jî danûstandin çêbûn di dawîkê de hat yanî wek me gişa bihîst û dît jî yanî Îlham Ehmed daxuyanîkînê da ragihandinê ku ewana amade ne ji guftûgoyê rê bi rejîmê re bê şert û merc yanî hetanî ana ke weke em zanin wana digot di kêmî federaliyê be nayê qebûlkirin. Proje me projeyeke federalî ji bo Rojava dûra bû bakurê Sûriyê. Xuya nebû yanî di va vê daxuyaniya wê nade, ewana dibêjin bê şert û merc yanî karin li ser masta gotûbêjê li hevdu rûnên bê getiştin berê hebin yanî ge nikaribin wana di wat bibuhirin. Lê tiştê ge hat xuyanîkirin di vê meha dawî de Gelekî hat yanî belavkirin dibêjin eno giyan rêkeftinekê. Li ser asta fermî hetanî roja îro rejîmê ti danûstandin bi kesekî re nekirin. Wextê bi asta fermî li ser asta fermî diplomasî ya siyasî. Ne a di bin çav û di bin masa re dibe li ser astak ewlehî bi ya leşkerî be ewa tiştekî din ê wêna dayîn alîkî. Lê wextê gava guftûgoyeke li ser asta siyasî de diplomasî çêbibe ev tiştaya Wê diyar bû zelal bi ji xelkê re wê li ser ragihandina bi û wê li Şamê rûnên ya li Qamişlê rûnên û wê alavên ragihandinê tiştik lê beşdar bin. Pirsek di vir de heye. Tu dibêje eger bi awayekî fermî rejêm ne rûniştiye li ger te alî û danûstandin nekirine lê berhemên wan danûstandin yê bin mêzê em bêjin bin tawlê ku hatine kirin niha wê li Rojavayê Kurdistanê dikevine warê cihbicihkirine de bo nimûne Rakirina al û sloganan û valekirina valehiyan ji bo radestkirinê û herî dawî jî radestkirina dergehê sinûrî yê Til Koçer. Ji bo gavana jî yanî em xweş zanin bê çi di vê dekê de de bi rahiştina alan û resm û sûretên Ocalan û serkirdayetiyên pkk. Ji kolana û ji celda di hundirê Rojava de ev ya ji berê de ev xwestik hebû ne ji îro de yanî gelekê xelka yanî doz dikirin li PYD'ê û rajin va suretan va ala ji ber eva ya pirsgirekekê bi tirkar çêdike û tirk jî dikin hecet ji bo dagirkirina hundirê Rojava bi ya wek li Efrînê çêbû. Di nerîna min de yanî raştina wan ala ne ji ber xwesteka rejîmê bû, ewa ji ber xwesteka Amerîkiya bû bêhtir ev kesên yanî hetanî rojan îro PYD bi wana re hevalbend li ser asta leşkerî dîsa ne li ser asta siyasî. Ji alîkî divê jî yanî tê yanî belavkirin gelek deverên hene radestî rejîmê bûne. Nerîna min dîsa ew e ji hetanî îro li ser erdê tiştek nehatî xuyanîkirin. Yanî ez xweşik parêzgehê lê digerim û ez dibînim hetanî roja îro ti dever nehatî radestkirinî rejîmê û YPK ya Esayîş ya PYD xwe jê nevekişandine. Ev tişta hetanî roja îro li ser erdê nebûyî. Lê dezgehên dewletê, dezgehên dewletê ê ganeka guftûgo li ser wan çê dibe û vegerin ji rejîmê re wek zindana Hesekê be ya wek zindana Elaya bi li Qamişlê yan dezgehê wana yê sivîl bin û yanî wek kahrebê û avê evana jî yanî bi rastî dev ji karê xwe bernedane. Hin ji berê de Em pê zanin yanî karebe be, av be, tecnîd be, nifûs be, mehkeme bin, cam'a be, hetanî medresa be. Vana ji berê dijî di destê rejîmê de ne lê ketibûn warekî teng de, çerçovak teng bû di wê çerçova ewlehî de yanî bêhtir di wê dekê de mabûn. Lê karê wana yanî ne nerawistiyabû, karê xwe dikirin. Kesekî nikare paspora xwe derxîne di riya dewletê re bê. Baş e doktor, zê dubare vegerime cem te li cem me ne. Mamoste Mihemed weke doktor dê xuyakirin û dibêje ku ne tiştek nû e navbera PYD û rejîmê de tê kirin, rêkkeftin bi rejîm rêkkeftî bûn. Ew rêkkeftin eger bû bikeve barê cêbicêkirinê de bi tenê dam û dezgehên hikûmî ne û PYD wê her bimînê. Ev gotin û ev ştegalî û ev ragihandin de ku tê kirin ji bo çi ye madem eger berê rêkkeftin e û niha jî rêkkeftin e? Ekîd ez mutefeq im doktora eno meselê rêkeftinê navbera PYD û rejîmê de ji 2011 û pê ve hatiye destpêkirin. Yanî ew rêkeftine heta wek îro berdewam e. Bes hingî bi awagî destpêkirin bi awagî hat bi Teklîf kirin, hatin teklîfkirin wek Seltat Emr el Waqe di wa deverên Kurdistana Rojava de bi şêwegî her tişt radestî wa kirin di wê qonaxê de nê. Ji 2016 û 17 û pê de nê piştî PYD û alîgirên xwe û ketin xanen dî de û wed'in dî diguhortin di aliyê Sûrî de hatin kirin hinek nakokî navbera we û rejîmê de derketin. Bes hê ew rêkeftinê navbera we de ta wek îro berdewam e. Teqdîra me de ew rêvketinê we îro bi dawî tên. Erê rast e wek diktor da naskirin, heta wek niha tiştin hene hê mane di di Kurdistana Rojava de wa deverên kurdî de lê hêdî hêdî pêda tên û mesela slogan û sûretên wa û yên şehîda û sûretên Abdullah Ocalan û va mesela şari'a wa danê ne di bin dexta hevalê wa de ne berê metruhî ku va sûreta rakin. Teqdîra me de dextik li wa tê kirin hem Meselê Amerîkî ye û ji ber dextik Tirkî li Amerîkîya tê kirin ji bo heta vê muadelê çare ser bikin û em Tirkîya jî di rehet bikin û vê meselê bi hêdî hêdî bêne fira em ê bigîn dawiya wê PYD ketin bin dextikî de mecbûr bûn va sûret û tiştê xwe bidin rakirin. Ev meselê tirê dezgeha wa jî teqdîra me de bi roj bi roj hin bi hin ew tiştê tên kirin îro rijêm ji wa dixwaze ji ber gelgê hewldan kirine Çûne Şamê û danûstandin bi wan re kirine ji bo rêkeftina xwe xurt bikin, ji bo hîfaz li ser hinek mewaqeyê xwe bikin. Teqdîra min de îro ew şert û mercê wayê heyî ê di berî pênc sala de ew mesele îro bi dest we ve nayê. Îro tişta heyî îro rijêm bi serketîtir e, ew jî bi piştevaniya quwên navdewletî û bi taybet Amerîkê û ji ber mebestên wa pê hene û ji meselê Îraniya wa de nê wê rijêmê razî kene ji bo û dextê li va bilind kirine. Ew dezgehên he teqdîra me de di rojê bê de ê wa ji bilind rakirine. Divê sulta rijêm li hemî deverên Sûriya bên pêkanîn. Di bin hinek şert û mercên duwelî navbera Rûsya û Amerîkiya de hene. Ev jî dixutat û fişar li ser Îranê bên kirin. Ev ev meselê he, ew rêkketina he. Çend hewldan wek niha duh jî û pêr jî berpirsên PYD dibêjin em ê rêvketinê nîzamê nîzamê re bikin bes nîzam şert û mercê xwe hene û nîzam jî dizane çi bi hatiye û îro qonax geyê çi çi merhelê. Mamoste Muhammed Elî berdewam PYD dibêje û serkirdeyê wên ku ew ê bê merc, bê şert danûstandinan li gel rejîmê bikin. Ji ber îro PYD nikare şert û merce li ser rejîmê pêk bîne. Îro rejîm serkeftîtir e bi nisbetî şert û mercên PYD. Şert û merc destê PYD in. Berî niha şerg li deverê hewî, karek dihat kirin. Her esas nêv hêzên navdewletî de û nêv quwet tehalû meseleyê Qesedê wa dane îro ew merhele derbas bî. Em îro ketine di qonaxek nuh de. Ev qonaxa nuh tertîbat nuh bê kirine. Ew quweyên çekdar wê nemînin. PYD jî di nêv wa de ne, YBK jî di nêv wa de ne. Wê wa quweta nehêlin. Ev ê he ne nîzam vê dike. Teqdîra me de taban ev mesele hin ne nîzam dike, Amerîkî û Rûsî vê meselê dikin. Heta ji bo wî ve mesele ser rast bikin, şert û mercî PYD vê dizanin, ew jî vê dizanin, vê muadelê baş zanin, ne êdî nîzam e, Amerîkî ji wa dixwazin vê meselê wek halegî sîstemek nuh bê danîn ji deverê re û mintiqê re ne dibêjin teqdîra me de niye. Belê. Mamoste Reşad ez ê berê xwe bidime defte. Mamoste. Mihemed Elî û Doktor Jîdan Qadin her du jî yek nerî min karin bêjin ku PYD rêkeftin kiriye û niha jî rêkeftin kiriye û ne ji niha de ew rêkeftin dest pê kiriye û berdewam e jî. Lê bi nerîna te eger rejîm vegeriha nava bajarên Rojavayê Kurdistanê rola PYD wê çi bê? Çarenivîsa wê çi bê? Çekdarên bi ser ve. Li gorî rêkeftinan hatine belavkirin ku dibêje wê tevlî hêzên li gorî ku mîdyayên ser bi rijêmê ve û mîdyayan ragihandiye ku wê tevlî artêşa rijêma Beis bin bi awayekî fermî. Bi nerîna te û gor şirova te paşeroja wan ku pêşeroja wê çi bê? Spas ji te re û ji hevala re û bi taybet ji Doktor Ferîd re birakî ezîz. Bi rastî nerîna min jî ba hevala re yî temamen yanî ez ne muxtelif im bi wan re tu layan de. Lê li vir tiştek heyî, pirsek heyî. Temamen wek mamoste Mihemed Elî got yanî gelo PYD vî karî dike xwedî biryarek serbixwe yî yan jî Wek hevala amaje kirin û nîşandan Amerîkan e. Pirs di raya min de li vir tê guhertin, em dibêjin ka Amerîka çi kir, Amerîka çi dike nisbet me û cezîra me û PYD. Eger PYD girêdayê Amerîkana yî pirs tê guhertin. Eger girêdayê nîzamê di îro roj de. Li ser qadê ji xwe pirs wê rengekî dibistîne. Di nirîna min de PYD nikare tu reqema ji cî bilivîne, biherikîne. Wek hevala got, ê reqema îro datîne û ê muadeleyê diguherîne û ê Amerîkan û Rûs in û tefahumat in û Îsraîl jî. Yanî li gor gotina te mamoste Reşad bi tenê alaveke yê ku ji we tê xwestin cih bi cih dikin. Tiştekî dî? Yanî PYD ne em bên ser bisekinin ji destpêka wê heya roja îro PYD ne xwedî biryar e. Nerîna me de ne xwedî biryar e heya nikaribe teserûfata bike di mesîrê ê mentiqakê de ew mentiqe îro ew herêmaya bin teserûfa dewletek uzma de ye. Belê. Amerîkan in yanî wextê do Amerîkana kemekî hail sîleh anî derbas kir ji PYD re wê îro PYD wî silahî biselimîne artêşa Sûrî na yanî ne berba qilav nayê. Eger teserûfê bike wek meha me jê tê xwestin mimkin e teserûfê bike welakin ez dibêjim ne bê raya Amerîkana yî û bê ji ra ew hebûna Amerîkana yî. Baş e Doktor Ferîd ze dubare berê xwe dima defte. Aliyekî ku tu biryar di destê wî de nîne û biryarê xwe ji derve werdigire û bi tenê weke alavekê biryaran cih bi cih dike û fermanan cih bi cih dike, çi ji aliyê rejîma Esed ve bê, çi ji aliyê Amerîka ve bê, çi ji aliyê Rûsya ve bê, çi ji aliyê Îranê ve bê. Bi nerîna te hêzeke bi vî rengî wê çi berevaniyê di ber doza kurdî de bike li Rojavayê Kurdistanê? Ana nisbetî doza kurdî ev tiştekî din e. Yanî ewana xweş dibêjin em kesin hatine ji bo ev netewa demokrat e. Em nehatine di ber netewa kurdî de bikin ya ji bo dewleteke kurdî ya ji bo mafên kurda taybet. Ew dibêjin em kes in, em rêxistinek in, em îdeolojiyak in, em manzûmak in, em hatine di ber mafê hemî mileta din dikin. Ev îdeolojiya wan a yê û venaşêrin û rast dibêjin û eşkere dibêjin û û rast û xwe dibêjin. Yanî veya xîlaf li ser vêna tune ye. Tune ku li ser vêna tune ye wana nehatine dewleteke netewî kurdî ava bikin ya hatine Kurdistanê rizgar bikin ya kurda rizgar bikin ew dibêjin em hatine bi tevayî miletan rizgar bikin û wana bigihîne astak demokratîk karibin pev re bijîn. Ev ji aliyê wana ve ye. Ji aliyê me ve yanî anaka wextê gavakê peyda li xwe dinare ge ewana hatine wek mesîh in wê hemî mileta ji bin destiyê û zulm û zoriyê xelas kin yanî Wê çilo karibin kar bikin, wê çilo xwedî biryar bin, wê bi hevalbendên kê bin û hemangiyên wana bi kê re bin, wê biryara wana serbixwe bi ne serbixwe bi, wê leşkerên wana, şervanên wana wê çawa şer bikin, di bin siya kê, di bin biryara kê, di bi çekê kê yanî ev qende pirsê hanê derdikevin holê. Wek yanî anaka li ser erdê heye ewana bêhtir yanî Hevbendiyên Emrîkiyan e ewana bi çekên Emrîkiya şer dikin, bi Emrîkiya re şer dikin, danûstandina wana giş bi Emrîkiya re yê. Ev ya di qonaxa dawî de, di destpêkê de ewana derbasîbûna wana Sûriyê Baş e bi rêkeftineke doktor. bi rejîmê û bi Îraniya re bû. Baş e, pirseke her girêdayî bi wê babetê ve. Niha PYD weke tê xuyakirin her çend te got ku rêkeftin nekiriye lê weke ku tê xuyakirin û bûyer dine xuyakirin ku rêkeftên di bin masê de hatine kirin. PYD niha amadekariyan ji bo proseyekê dike ew jî prosa radestkirina bajarên rojhelatê Çemê Feratê bi giştî ji bo rijêma Esed bê şer bê wêrankirin. Ji ber çê pirs di vir de ji ber çê PYD dema ku ji Efrînê daxwaz jê hate kirin ku vekişê Ev hingav û ev prose negirte ber, kengî derket ji Efrînê piştî ku Efrîn hate wêrankirin nûka ve vekişiya û kete bin destê kontrola Tirkiye de. Nerîna te ji ber çê? Ana çîroka Efrînê ew tişteke din e. Ne doktor mebesta min jî ew e, mebesta min ji pirsyarê berawirdek muqarineyek neqeba her du Proseyên ku niha dike. Li wê de jî PYD bû û çekdar nebûn YPG û li vir jî PYD û çekdar newê ne. Ji ber çi ji Efrînê piştî wêrankirinê vekişiya û niha li rojhelatê Çemê Feratê bê şer, bê wêrankirin prosa radestkirinê encam dide û amadekariyê jê re dike. Ana ême nisbetî me yanî wextê gava gi bigin rêkeftinekê bi rejîmê re û rewş aram bimîne li vê dekê û xelk wêran nebin û talan nebin û malê wana berabat nebin eva tiştekî baş e ji milet re bi rastî yanî em ez bi xwe jî bi wê bi wê gavê re min gava gi pev re bigin rêkeftinekê ji bo mafên kurda li vê dekê bê bimîne yanî û ji alîkî din jî şer û xwîn li vê dekê nerije û talanî li vê dekê çênebe yanî Çîroka Efrînê dubare nebe li Qamişlê û Dêrikê û Serê Kanê û Kobanê û Hisiça jî ye. Ev tiştekî wê baş be. Lê yanî gelo mafê Kurdan li vê dekê li ku dimîne? Yanî di hundirê vê radestkirina hanê anaka ku li ser tê axaftin gelek li ser çê dibe. Belkî ew bi xwe ne wilo ye yanî ne bi vê hesaniya hanê ye. Çîrok gelekî mueqed ye yanî heta nêge radest jî bikin wê ne bi hesaniyê be û ne tê sibehekê rabe giva rejîm vegereye heme devera û ketî Bin kontrolên her tiştî bin kontrola wê nade wê ne vê hesaniyanê rejîm bi xwe jî hetanî roja îro ne amedeyî ge vegere parêzgeha Hesekê yanî bi temametî bi giştî têke bin kontrola xwe de ew jî gelek jêr divên yanî di warê Ji ber çi ne amade ye doktor? Ji ber çi rijêm ne amade ye? Sedem jê çi ye? Tune ne yanî ge vegerin wêna dûra hetanî roja îro jî hînakê DAIŞ dawiya wêna nehatî di Sûriyê de hînakê Şer li aliyê Şedadê heye, şer li ba başûrê Hesekê heye, li ser sînorê Iraqê heye, di wê qorziya di navbera Elbûkemal û Çemê Firat û hudûdê Iraqê de şer li wê dekê heye. Hetanî aneka rejîm xwe nedîtî inowe ê serkeftî yê bi tametî û hediş di bin kontrola wîna de ye, vegera wîna parêzgehê bi vê hesaniya hanê nabe. Dora ji bîr nekin ke di roja îro de Amerîkî li vê dekê ne. Ti carî nikare Vegera vê dekê ge Emrîkî erêkirinik wana li ser tune bi ji bo vegera wîna çi qendîrê keftin di navbera wîna û PYD'ê de çê bibin. Emrîkî li vê dekê ne bingehên wanayê leşkerî ji Kobanê ji Menbicê hetanî Endîwerê li vê dekê ne. Vegera wîna yanî wê şerek di navbera wîna û Emrîkîya derkeve û ji xwe hewildanî wîna ge çemê Ferat derbas ke û bê rohilatî Ferat Me dît bê balfirên Emerîkiya çi kirin serê wana û ji hetanî bi alîgirê wana yanî ji Rûsa û ji Îraniya jî bê çawa li wan xistin û wana li wê dekê kuştin. Veger. Ne vê hesaniya hanê ge vegerek hebe jî wê qonaxeke dirêj bi xwe belkî bi salan jî kevî. Yanî hetanî 2020 jî em bigihên ber sînorê 2021 ev ev danûstandinê hanê wê hebin. Ev re hetanî roja îro negihan wê keftina ge xelk qal dikin û wê her tişt radestî rejîmê bibe ji ber rejîm bi xwe ne amadeyî ji vî tiştê hanê re. Baş e Doktor zê dubare bigirim encam te mamoste Mihemed. Doktor û PYD weke ku dibêje bi hişkere berevaniyê di ber doza gelê Kurdî de nake ya wê ûma demokratiyê ye ev çû pirse pirsek ye herî sereke ew e û cihê amajepêdanê û cihê balkişandinê ye bi rastî dema ku ev şerê Efrînê dest pê kir û Tirka êrîşî ser Efrînê kir bang li PYD hatine kirin ku danûstandinan li gel rejêmê bike û rê bide ku Rejêma Esed derbasî Efrînê bi destpêkê de PYD nehişt, piştî wê bang li rejêmê jî kir û rejêmê xwe ji ber da elî û piştayê berda. Niha wa li Rojavayê Rojavayê Kurdistanê û bi taybetî li Rojhilatê Çemê Feratê PYD nayê lê wêrankirin çêbibe. Wêrankarî nayê lê bajar werin wêrankirin xwe bê şer bajaran radestî rejêmê dike. Ji ber çi li wê dirê dema ku radestî Efrînê nekir bû cihê rexne ku çima radestî rejêmê nekiriye, niha Rojhilatê Çemê Feratê wa radest kir, dîse kete ber rexna de û bi taybetî ji aliyê ENKSê ve ku her du nerînên wê dema Efrîn nerînek bû, got çima radestî rejêmê nake, niha dibêje çima radestî rejêmê nake. Taban mesela Efrînê şirovek dirêj jê re divê. Belê. Hingê jî nêrîna me wekû Encûmenê Niştîmanî Kurdî me herdem daxwazê me ino PYD û layengirên xwe xwe nekişênin Cih na ku ne jêr lazim. Xwe nekişênin şer na û şer na neynin deverê xwe ku zêdeyî taqeta xwe. Her dem me ev bange dikir. Me digot divê êk rêzî, êk mewqif em bikarin deverên Kurdistana Rojava bikarin hêmin tûşî nexweşiya û şera nebin. Ev bangên me bi rastî Ne PYD û layengirê xwe yekcar ne li me guhdar dibî û berovajî em tawanbar dikirin û em hevalê Tirkiya ne û em hevalê Erdogan in û wey li axirî û ev kesê he ji derva ne û ev ne welatparêz in ev tuhmehê me serê me de dikir û tevlo wek zanyarên me û dinya hemî zanin û ew jî zanin berî Tirk derbazî Efrînê bin berê ji wa re gotin û exî Rosa ji wa re eşkere got. Ji serkirdeyê wan re gotin û vê hîn xwe jê vekişînin û man Misir ser wed'ê xwe tevlo Ros bi we re ne arîkar, rijêm bi we re ne arîkar, Îranî bi we re ne arîkar, Amerîkî bi we re ne arîkar û ma di wî şerî de ne û me dît taliyê ranê wêrankirin serê Efrînê ji ber tekalî çixulî. Wek nêrînê xwe tinê çixulin û vije ev mebestê her rexwane çira ev wêrankirin û ev nexweşî anîn. Beynema Rojhelatê Firat wed'ek dî ye. Wed'ê Rojhelatê Firat îro Amerîkî xurtayî cihê xwe hene li wê dirê. Ew minteqe û ew devere Amerîkî dixwazin tiştnan tê de bigin projen û rêxistina tê de bên kirin bê şer. Heta ev şer nê darketin û wed'ê Rojhelatê Firat bê parastin ji êrîşa ji aliyê Tirkiye ve û ji aliyên dî ve jî va tewafiqata navbera va va qiweda çêdikin. Hem rejêmê razî dikin û em ê vê deverê radestî te bikin û ew jî têkilî bi Rosa re nê. Têkiliya Amerîka Rosa re tefahum bik navbera wedanê û wed'ê Sûrî em ê razdestî nîzamê bikin bi şertê Îranî ji Sûriya bê vekişandin. Bil muqabil di aliyê dî de ji Tirkiya re jî dibêjin dibêjin bê yanî Tirkiya heta razî bikin û ev hêz û quweta destê PYD û YBK de em ê di rojê bê de vê quwetê nehêlin û ev mesele divê bibînin projeyek Amerîkî di minteqa Rojhilatê Furat de ye. Ne ne PYD û YBK vê meseleyê radigirin quwek hêj derve ew sîstemê datîne. Ew ji we re dibêjin divê hûn bikin ji bo deqine ev meselê he wek nêrînên we Amerîkî ka çi dixwazin pêşeroja Sûrî de wê tertîbê dikin ne destê PYD de ye û heta ne destê nîzam de ye jî. Yani nû hatina nîzam û va meselê hew danasandin ne nîzam tê. Ev tewafiqek Amerîkî Rûsî hê û ne destê PYD û YBK'ê de jî. Mesela Sûrî tevayî vêca em vegerin ser wê taliyê ranê ev nexşê Sûriye pêşerojê de destê Amerîkî û Rûsya de yê ew li ser muttefiq in xurfên tarî danê ew bernamej û projeyê jê re datîn ne û dixwazin naxwazin wêrankirinê bînin menteqê ji ber ew biryarê den biryar ne destê wa de yê û ne destê ne destê rejêmê de yê jî. Mamoste Mihemed ew gotina xurfên tarî odên tarî zê veger me ser û şirovê ji te bixwazim lê mamoste Reşad di temaşvanan di gotin gotine yek bi navê Rewend Yûsif dibêje PYD Rojavayê Kurdistanê firot. Yek bi navê Ezzedîn Findî dibêje ENKS di siyaseta xwe de ser neket. Eger alîkî Rojavayê Kurdistanê firot bê û alîkekî din di siyaseta xwe de ser nekevtibê berê vî miletê li ku derê? Belê. Berê miletê Kurd berê Sûriyayî, berê tevê Sûriyayî, berê kêşeya Sûriyayî, qediya Sûrî bi umûmiyeta xwe. Berê me li wir ev siyaseta me yî a xeta me yî pe'n di siyaseta me yî Sûriya di miletê Kurd di Sûriya di û temamen encumena me li ser vî mebdeî em dimeşin. Belkî ez nebêjim PYD firot ji ber PYD qenaeta min di ne xwedanê wê heya wê bifiroşe. PYD kare ji xwe re lîska bike, ji xwe re ew ê bike, teserûfatê xwe bike, mesalihê xwe li gor nerîna xwe, li gor mefhûmê xwe lê ne xwedanê wê heya kare bifiroşe. Welat nayên firotin û milet nayên firotin. Ê ene kesa me jî Bi rastî em bêjin em ne serkeftî ne. Heta niha di warê siyasî de em serkeftî ne. Di xitotê xwe yê pan de û di mebadeyê me yê siyasî de nerîna me ji misteqbelê Sûriya re, ji hilûlê misteqbelê Sûriya re berê em serkeftî ne. Û li ser wî esasî, ser wan bingeha, binciya em bêjin em ê xwedanê kêşeya kurdî Sûriya bin. Bêguman e vaya eger yekî bê xwendinek Siyasî bi nerînek kûr dûr hinekî bi rehendek baş binerî wê karibe van tişta tekez bike û isbat bike ji miletê xwe re. Ême em bêjin serê 100% em serkeftî ne qediya Sûrî îro qediya gelekî şaik e hilûlê zor zehmet in û zor in yanî ji bo em zêdeyî Cila xwe nigê xwe re nedin. Em waqiî bin bes e. Em dibêjin em siyasetek waqiî dimeşînin. Ev serkeftina me ye. Di musteqbel de jî em ê bi vê siyaseta waqiî a îro em dibêjin em xwedanê wê ne. Rast e meselen xelkê me dibêjin nerînek kin dinerin. Dibêjin ser erdê PYD ye û qewet e û sîlah e û tiving e û zor e. Nerîna me di newloyê, nerîna me di siyaseta serkeftî a durist a bîrwerî ew a karist xwendina paşeroja Sûrî û miletê me û em perçekin li Sûriya re. Em bên ser hilûlê Sûriya meselen ça du rojî din liqa a Trump û Putînê ne li Helsinkî. Hilûl li wê derê wê bên xuya kirin. Em ê sibê serkeftin û neserkeftina me destûra Sûrî di wê bê xuya kirin. Danîna reqem û hejmarê ê deqîq di pêşeroja Sûriya de em ê dûr dibên xuya kirin. Ema îro em ne çete ne, me rehişî tivingan bêjin me ev cebhe vekiriya, me ev vekiriya, me ev derda. Qenaeta min di em ê serkeftî bin. Em ê serkeftî bin. Baş e. Doktor, di berê xwe bidime ser te dubare, gelek şirovekarên siyasî dibêjin her livek û tevgereke ku rejêma Esed di dema niha de dike bi erêkirina Amerîka, Rûsya, Êran, Tirkiye ye. Bi nerîna te çi hate guhartin di hevkêşa navdewletî de heta ku rejêma Esed ev hemû piştevanî bi dest xist? Ji ber çi ye? Yanî bi rastî ji roja ji roja ewil de di destpêka qeyrana Sûriyeyê de rejîmê zanîbû xweşikayî bilîze. Rejîm gelek qaxet destî wîna de hebin ku karibe li ser wana bilîze. Ku gelekî bi sebir û hêdî hêdî xwe yanî karîbû amade bike ji hemî tiştê ku hatin serê wîna. Hevalbendiya wîna yanî bi Rûsa re, bi Îraniya re, bi Emerîkiya re Tanî bi kesin yanî dewletên erebî ve bi hinkî dir jî yanî zanîbû vana bi kar bîne ge dijî şoreşa Sûriyê bisekine û bi telî karibe yanî ew ê serkeftî be. Yanî wê çilo serkeftî be ne ew serkeftîbûna ge ji bo welatê ya ji bo miletê lê ji bo deselatê yê bêhtir karîbû cihê xwe bigire û di wir de bimîne. Ê hawîrdorê rikiberiya Sûrî ge hat avakirin bi rastî yanî ti rikberî di hundirê Sûrî tune bû. Ew rêxistinên ge karîbûn rikberiya rejîmê bikin û karibûn serkirdayetiya şoreşê bikin tune bûn. Di qonaxa 50 salî de ew kesana hatibûn qurqisandin yanî û ti rola wana ya ti bandora wana di hundirê civaka Sûrî de tune bûn. Tevlî û ge Kurd yanî bêhtir di warekî yanî di sîstemeke rêxistinî de bûn. Ji ereba bêhtir ewana jî nikarîbûn tiştekî bikin dijî vê rejîmê. Ji ber wilo jî yanî bala xwe dê dê dê. Nû bi dawî hatin berjewendiyên dewletên herêmî û berjewendiyên dewletên cîhanî bêhtir hatin girêdan bi rejîmê vê, bên girêdan bi şoreşê vê ya bi rikberiyê vê ji ber wilo ji wextê wana xwe dîtin teben kesik nayê alîkariyê me re nake ji bo reşbûna çavê me ewana tên li gor berjewendiyên xwe kar dikin çi Rûsî bin çi Amerîkî bin. Ê ê rikberiyê û ê bi şoreşê re bûn nikarîbûn yanî xwendineke rast û durist ji vê yanî hawîrdorê xwe re bikin, ji warên jeopolîtîkî Sûrî re bikin, ji berjewendiyên navdewletî di hundirê Sûriyê de bikin. Ji ber wilo ji ewan hatin girêdan bêhtir bi kesin ew xapandin, kesin bi wana re ne saxlam bûn û ji ber wilo jî nere di dawîke de destê xwe ji ber wana danîn, piştgiriya wana nekirin, wextê gava gedîtin berjewendiya wana yê bi rejîmê re bêhtir wê serkeftî bin. Di vê çarçova hanê de yanî hetanê roja îro Emrîkiya dît bêhtir yanî li gor berjewendiyên wana rejîm ê baş e, Rûsa ji xwe hûn dibînin be çi şer di ber dike, Îranî jî wilo Tirk ê ge hev qendî digotin û divê rewxandina rejîmê di Sûriyê de misoger be, di roja îro de danûstandinên wana di bin masê re bi rejîmê re yanî berdewam in û tiştek nekirin ji miletê Kurda û bi li miletê Sûriyê bi tevahî re yanî û bêhtir yanî karîbûn wana bifiroşin di bazara siyasî de bi Rûsa re beriya Emrîkiya. Ji ber wilo jî tê binere anaka wê Kurd jî taban Kurd jî ji ber ku perçakin ji vê qeyrana hanê bêhtir wê paş de vegeriyan. Ew geşbîniya ke hebû ku wê Kurdê bigihên federaliyet ya wê bigihên yanî mafê mafê wana misoger bi hundirê destûrê de. Aslan yanî nivîsandina destûrê wê sala bi xwe ye. Anaka erê em dilê xwe xweş dikin em dê wa çûne destûr datînin lê wê ew destûra ya wek rejîm dixwaze wê bê danîn û ge bandorek ya roleke rikberiyê tê de hebe ewaya jî wê ne li alîgir bi ji ji Kurda re hetanî roja îro rikberî û rejîm her du muttefiq in tiştekî nedin Kurda û muttefiq in li ser gi bimîne hukm di Sûrî de desthilat navendî bi hundirê Sûriyê ti federaliyet tune be. Yanî hetanî destûrê 2012 lê di pênasîneke tê de heye bi ev ev rêveberiya xweser ya rêveberiya xwecihî û rejîmê jî berê yanî pêşniyarî Kurda dikir digot ez amade me ji bo yanî rêveberîke xwecihî berfireh ji age dendirê destûrê de Kîja salê doktor eger eger ti salê diyaye bidê xuyakin doktor kîja salê ku rejîmê digot ez amade me rêveberîke xweser bidime Kurdan? Eger ser wê xalê ser wê xalê rawestê. Di destûrê 2012 de berê ev benda hanê heye eno Sûrî dewleteke lamerkezî yanî lamerkeziya îdarî ye li avakirî li gor rêveberiyên xwecihî di hundirê Sûriyê de. Ev destûraya bes bihate aktîvkirin, çalakkirin yanî Wê Kurd baş wê giyabana mafê xwe wek yanî pêkhatiyên hundirê Sûriyê de ne weke mileteke li ser axa xwe ya mileteke yanî neteweke pêkhatiyeke sereke yê di hundirê Sûriyê de. Doktor, li gor gotina te pêwîstiya bi Kurdan di bi nûneretiyê nîne ku di destûrê Sûriyeyê ku niha tê Çêkirin lijneke komîteya destûrî ku tê çêkirin. Madam destûrê Sûriyê ew maf daye Kurdan weke te daxuyakirin pêwîstiya wan destûrê Sûriya nû de bi ti mafê dîtin tune ye. Bine ji bo ku em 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 xweşik yanî em yanî em em hevdu nexapînin Belê. ji pelka ku Rûsya danê. Ana ka di meha yekê de ji 2018 de di motemerê Soçî çêbû û piştî wê ev ji xwe di motemerê Soçî de li wê de ke ev guftûgo li ser destûrê bûn wê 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 komîtin çêbibin ji bo Nihkirina destûrê 2012 ya ji bo avakirina destûrekî ne ev aya li vê dekê nakokî di navbera wana de û piştî hêna bi sê meha wezîra derve a Arjentînê eşkere kir got Bogdanov ew reş pelka ke Rûsa danî li bo destûrê yanî pêş me kirine ew me dîtine û di wê di wê reş pelka hanê de hatibû nivîsandin wê otonomiyeke Kurda hebe di deverên ku Kurd tê de Yanî bêhtirîn pêkhatin ew reşpelkehanê anaka hatî dan alîn û ew benda ge wek otonomî ya rêveberîka xweser ji Kurda re pênasîneke tê dibû di hundirê destûrê de ew jî dan alî ji ber ne rejîmê erê kir li ser û ne rikberiyê jî erê kir. Li ser di vê dekê de hevdîtinên Rûsa û Amerîkiya û Îraniya û Tirka û Ewropiya wana û hetanî dewletên hawîrdor ji ê Ereba wana. Baş e Doktor zê dubare vegerme devte dubare vegerme devte Mamoste Mihemed temaşvanekî bi navê Egîd Omer dibêje PYD bi hişkere dibêje ez Kurdistanê naxwazim kar ji bo Kurdistanê nakim ew ê bi eşkere Deverê radestî rijêma Esed dike. Dibêje gelo di vir de enekese çi amadekarî kirine ji bo qonaxeke pêşerojê bi bê PYD? Amadekarî hatine kirin ji aliyê enekese ve? Wek encûmen ji destpêka xebata wek niha proje encûmenê heye. Belê. Proje encûmenê di pêşeroja Sûrî de em çawa dibînin? Em dibînin Sûriyekî Teedudî, firehizbî, berlemanî cihê hemî pêkhatiya tê de hebin taybet miletê Kurd. Em ev e nêrîna me li ser. Karek siyasî em ser vê dozê dikin. Û ji wê rojê û pê de û heta wek îro di rojên bê de jî ev e projeya Encûmenê Niştîmanî Kurdî. Haziriyê me ji vê re hene. Têkiliyê me ji opozîsyona Sûrî re ne û di nav îtîlafê de ne ev e projeya me. Em eşkere ji dinyayê hemî re dibêjin û ev dewletên zûlhê jî yê têkilî danûstandin bi wan re tê kirin û gevtûgol li gel wan tê kirin. Em dibêjin projeya Encûmenê Niştîmanî Kurdî di Sûriye de li Kurdistana Rojava em Sûriyekî vi awayê he dibînin. Ev e meşrûeyê me. Li gel kê ev hatiye gotûbêjkirin ev proje Ev proje he li gel dewletên zûlhêz bi Amerîkiya re, bi Rûsa re, Fransiya re berî çend roja, bi Alman re, li Belcîka, dewletên Ewropî. Tu soz hatine Me ev name xwe gihandiye wa. Soz ji me re ev meselê me yê me em destê xwe li wa derya de ne û me ev name gihandiye hemiye û nav îtîrafê de jî erênî li ser me hê em wek miletek em wek qewmî kurdî me maf hê me heq hê. Ez dixwazim li diktor vegerim ser mesela destûra 2012 wê xalê ez wisa hingî li ser bisekinim. Rijêma Sûrî yek rojê îtîrafê me nekî em wek miletek heyî li ser erdê û meselê la merkeziyel îdariyê ew jî dibêjin Taban wek diktor dibêje. Ino rejêmê jî gotiye la merkeziyê û opozîsyon jî bê. Ne ya rejêmê ne bû şekil gotiye. Îdarat mehelliyê. Îdarat mehellî piçkî berfira bê kirin wek niha heyî. Rejêmê tu te'dîl nekirine ino em wekû kurd wa îdaratê xwe bide pêkanîn. Lê ji kêmayî ve ev tiştê niha tê kirin û ew reşpeliga hate nivîsandin rex rosa û ya niha doz li ser bê kirin. Pêşe rojê danê em wek netewek Wek hala pêkhatiyên Sûrî hemî teqdîra me danê û danostandên we re, pêkhatiyên Sûrî hemî wê ne bêmaf bin di pêşeroja Sûrî danê. Taybet miletê Kurd wek netewek serekî di Sûrî danê em guhdan û guhtîman me baş me bi tê kirin û taybet yanî ev dewletên zolhêz yanî Name ji me re rêkirine, dawa ji me re rêkirine bi resmî em çûne me name xwe gihandiye we, em wek pêkhatîkî cuda, wek netewek cuda Sûrî danê. Rûsa berî demekî û Fransiya berî çend roja, yanî me dibînin wek nûnerên miletê Kurd Kurdistana Rojava danê. Wê dibînin vêca çi ji me re tê pêkanîn em ê doz bikin. Ku me çi karî pêk bînin em ê wê karê dozê em ê ser bikin em bikarin mafê miletê xwe yê Kurd bidin pêkanîn. Yanî mesela em bêjin wela rijêmê gotiye em îdara zatiyê bikin taban bila bibûr diktor û meselê la îdaratê la merkezî yê me em la merkeziyê siyasiyê dixwazin bija çi bi dest me ve tê em ê pê bişopîn û em ê doza wê bikin. Tişta mumkin em ê bikin û me lîcan hene û me nûnerê me hene li nêv îtîlafê de û nêv dewlete de em ê û karê bişopînin. Em hîvin em bikarin tişta bibin û hala siyasî. Geşbînê mamoste Mihemed, geşbînê paşeroja Rojavaya Kurdistanê? Em dibêjin teqdîra me danê wed'ê Sûrî ew Sûriya berê yek alî ji newa ji der'a heta endî werê nema di pêşeroja Sûrî de bê kirin. Teqdîra me de pêkhatin û tertîbatên nuhê bên kirine. Ew tertîbatên nuh yê tên kirin pêkhatên Sûrî, Kurd û Ereb û Suryan û Kildan û û Drûz û Elewî we îlâ axirî û Filla û yanî bi hemî pêkhatên Sûrî netew û ol wê nebê bihar bin ji pêşeroja Sûrî de nê xelkê ser vê sedkinin. Ev mesela her rex xelkê ne gelkî zehmet e yanî wextê tu rex Ewropiya datînin û Li ber wa datînin û pêkhatî hene Sûrî danê û bêmaf in va bi dehê sala xelk ser setkin ew mesele pêk nayê. Teqdîra me danê, nêrînê me danê ev meselê het pêşeroja Sûrî danê. Danîna destûrik nih ev pêkhatî he mafê we bê bi cih anîn. Mumkin e wek em dixwazin nê bi cih anîn lê ji kêmayî ve wek netewek halen tiştin wê bi destê me va bên. Baş. Mamoste Reşad, Eger rijêm weke berê vegerha Rojavayê Kurdistanê û kontrol kir û. Ti hêzek bi navê hêzeke Kurdî yan ku nav jî xwe neke Kurdî nema. Bi nerîna te sînaryoya herî nêzîk ji paşeroja Sûriyê re û bi taybetî Rojavayê Kurdistanê ku mijara me ew e, wê çi be? Yan ku sînaryo çi hene? Nerîna min de vegera rejîmê bi vê hêsaniya em tesewur dikin mustehîl e yanî gelekî zor e heger rejîmê vê rengê hanî sehel û besît bê derbas bî. Wek berî min ji te re got yanî bê tefahumat û îtîfaqatê bi Amerîkan re bi wê zilhêzê museytir li ser erd û ezmanê Sûriya tevî. Ev wek mamoste Mihemed Elî îşaret kir Kurda me wek Encûmena Kurdî me bingehên danînê siyasî di meselê de yanî tehesûben ji van meselan re. Yek jî me ji destpêkê de me siyasetek aştiyane ticahî nîzam, rejîmê, quwê din me kir. Yek jî me nehişt me nehişt welatê me bê herifandin û bê xerakirin û derbas bibin. Netîca siyasek dirust aştiyane. A din nerîna me ji çareserkirina kêşa Sûrî re nerîna dîsa aştiyane bû. Me got helek siyasî û ta nuha jî em berdewam in û teqez in li ser wê ya yanî Me dijatiyê kesekî nekiriye ji bo tiştnî xas ji bo hineka ya ji bo alîkarnî din. Me dawa heqê xwe kiriye bi duristî, bi nerîn, bi zanebûn, bi têgihiştin. Em bêjin heta eger fî hal, fî hal yanî eger rejîm derbas be jî Belkî tehde li me bê wek serkirdeyê di me, dezgehê di me yî encûmena me, mekatibê di me, bîroyê di me. Wek ereb dibêjin li kullî hadîsên hedîs wê çaxê. Ema ez dûr dibînim derbasbûna wê. Ev tevliva peyede dike û gavên tavêjin Gavên dawîn e, di gavên di nerîna min di gavên iflasê ne yanî. Mamoste çawa derbas nabe û dergehê heta Tilkoçer ya Erûbî jî we pêdê radestî rijêm kiriye? Baş derbas bû ne me got fî hal derbas bû. Tefahumatin hene ne bi wan re tenê hatiye kirin. Damanatin wê hebin. Baş Emrîkan wextê li Tenef rê li Îraniya digirin û li Ebû Kemal rê li Îraniya digirin û bi hebûna Emrîkana sehefiyê Îsraîlî Afî dibêje, dibêje Emrîka mehamê xwe dijî DAIŞ pêk anîn û Rûsya jî bi halîkariya rejîm pêk anî. Ê Îran ji me re nema lazim. Bes gelo Îran lazim e ya ne lazim e? Heye tune, heye. Fe meqûl e Îran bê ser hidûdê Iraqê li vê derê ser hidûdê Sûriya rê jêr vekin? Ne mumkin e yanî. Bi biryarek Apo çiya ew em bêjin PYD. Yanî ne tiştekî mentiq qebûl nake. Baş. Eger hebe tefahumek li ser heye. Ew tefahum em bêjin wê demanat ji me û xêrî me gişê re wê hebin. Baş. Ma Doktor pirsek di vir de heye heman pirs ku marasteyê mamosta Reşad kir. Bi nerîna te dema ku rijêma Esed derbasî Rojavayê Kurdistanê bê bi temamî kontrol bike çi sînaryo tê pêşbînîkirin bi taybetî jî ku dibêjin dengoek ango metirsiyek di nava xelkê Rojavayê Kurdistanê de niha belav bûye dibêjin ku rijêma Esed wê tolvedaneke bihêz bike ji xelkê dema ku bi temamî Rojavayê Kurdistanê kontrol bike, kuştin, girtin, terorkirin wê dest pê bike bi awayekî berfireh. Eger hat û derbas bû, bi nerîna te sînaryoya herî nêzîk ji pêşeroja Rojavayê Kurdistanê re çi ye? Zane gerek nebêjin û hat û derbas bû, gerek dengê min li min vedigere seyda. Belê doktor dengê te vekiriye, kerem ka. Lê Ez dixwazim tu dengê min ji cem xwe qund bike, deng li min vedigere ez bi xwe re diştexilim. Doktor, kerem ke tu tu bi awayekî rasterast li ser cewî doktor. Kerem ke, mubaşer. Tamam, tamam, okey, okey, okey. Gerek pirs bi rengekî di be. Rejîm di hundirê parêzgeha Hesekê dike xwe aktîv bike, xwe çalak bike. Ji bîr nekin, kocê 54 a çend hezar leşker tê de ye û çend Top û tank tê de ne û balfira balfirxana Qamişlê. Çend balfirên leşkerî tê bin, çi helîkopter bin û çi mêg bin û çi soxoy bin û ji bîr nekin focê kewke û ji bîr nekin focê hecana û focê Doktor, pirsa min ew bû berî şoreş dest pê bike. Min behsa wê çendê kir ku rijêm weke wî wextî vegerî. Pirsa min ew e. Yanî ne qeza te hinûk eskeriyên derbas bû. Weke berî 2011 ku şoreş dest pê bike çawa Rojavaya Kurdistanê di ber destê rijêm de û di bin kontrola wê de bû, Eger hat weke wî çaxî vegerehe, çi pêşbînî tê kirin, çi sînaryo tê kirin ji bo Rojavayê Kurdistanê? Temam, êmê ji ber vê metirsîna hane yanî ge rejîm vegeriya û xwe aktîv kirin dirê parêzgeha Hesekê de wê çi bê serê Kurd a. Ji ber wilo jî yanî îro min postek danîbû û gerek ev rêveberiya xweser yanî dijê xwe nemîne ku Kurd karibin pevre yanî PYD wan kese karibin pevre bigên rêkeftinekê û ev rêveberiya hanê bê aktîvkirin wek yanî Kurd dixwazin wek di ber berjewendiyên Kurda de tê kirin wek parastina civaka Kurdî re dibe çêtirê gi sibê rejîm vegere wê tolhildanên mezin divê de kê de çê bibin çi serkirdayetiyên Kurda hebin çi xortên gi çalakvan bû dendirê Civaka Kurdî di diyat kolanên Kurdî de çi kesên gi reviyayî bî, çi kesên xwedayî alî wê rewş gelekî xerab bibê di vê dekê de ji ber gi ana ka hûn ji xwe re Xûta ya Der'a ya Derinde wana ji xwe re bikin nimûne hûn ê zanibê wê çi bi serê Kurda bê di vê dekê nemaze enû nemaze jî gi nisba Kurda yanî nisba Ereba di vê dekê de gelekî bilind bûye, gundên Xemir gelekî mezin bûne, çekên cem wana gundê xwe dagirtine. Çekê hetanî çekê ê yan dikar bêje ê giran jî li cem wana hene. Ev eşarê ereba xwe din ser hevdû li bendî wê derfeta hanê nege wê çawa vegerin dîsa bibin deselat û çawa wê êrîşeke li ser Kurda çêbibe ji ber wilo jî ez dibêjim tirseke mezin li ser Kurda heye dendirê Sûriyê de bi vegera rejîmê re jî ji ber wilo jî gerek hûn li wê naqûsa hanê xin ge Kurd karibin ENKS û PYD û çi kesên li derve mane xwe bidin ser hevdû ge ev gava hanê neyê avêtin û rejîm venegere bi wê hêzên bergiranî yanî û derbasînderê vê dekê nebe ge xelkê nede ber xwe û dîsa yanî kuştin û talanî di vê dekê de çênebe ya wê geleke girtin çêbe anaka yanî hûn ê binerin sibê tiştê ge ev yanî ge Kiryarên apûçiya dikirin wê ne tiştek bin ji ber kiryarên ge dezgehên ewlehiyê ê ser rejîmê bê û di vê dekê de bikin ji bîr nekin wê çi bi serê xelkê hatî li deverên di û çareserkirineke jê re tune ji xeynî ku Kurd karibin li hevdû bikin û karibin wek her du mamosta jî got li ser asta siyasî diplomasî bi rejîmê re bin û bi garantiyên navdewletî bin bikin rêkeftinekê ew rêkeftina hanê gil vê dekê parastina aramiya gehînakê heyî bimîne di cihê xwe de û Kurd bimînin di cihê xwe de û karibin bigihên Baş e doktor, doktor bi nerîna te, bi nerîna te eger heye di pêşerojê de rêkeftineke nû navbera PYD û ENKS'ê de were kirin. Ez dibêjim wê xwe neçar bimînin ku karibin bigihên hevdu. Ku negihên hevdu wê her du alî jî yanî wê têk ve çin anaka PYD li ser asta leşkerî pêşketî bi hevalbendiya Emerîkiya ve lê ku sibê Emerîkî ji vê dekê derketin yanî Emerîkiya hinkî dij xwerdîn ji xwe Emerîkiya anaka yanî hêzeke leşkerî nû ava dikin ku bêhtir karibin yanî îtîmada xwe bavêjin ser wana û PYD bidin alî ya YPK bidin alî wê rewşa Kurda gelekî Xerab e. ENKS jî li ser asta siyasî û diplomasî dixebite. Yanî hetanî roja îro tu leşkerên wana tune ne di hundirê parêzgeha Heseke de ya deverên Kurda de. Sibêkê çi êrîşek li ser Kurda çêbibe ge PYD hat YPK hat derxistin ji vê dekê wê Kurd bimînin bê hêz. Bê hêzeke leşkerî gi berevanîkê di ber wana dibike wê dîsa veger wek 2004 a wê ev çetê hanê êrîş bikin bajarên Kurda wana talan bikin. Belê. Baş e mamoste Mihemed zê berî xwe bidime te. Bi nerîna te eger hat û yan ku bi vegera rijêma Esed ku weke gelek şirovekarên siyasî dibêjin bi vegera rijêma Esed weke rijêma Esed weke berê berî 2011 ku şoreş dest pê bike ji bo Rojavayê Kurdistanê nîşana wê çende dê ku doza gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê were ji nav birin. Bi vî rengî seyrî meselê dikin. Her wiha pirsa din ew e bi nerîna te bi vegera rijêma Esed bo Rojavayê Kurdistanê doza gelê Kurd gelo bi çend qonaxekê paş de vegerha û yan jî wê pêş bikeve? Tamam. Taban pirsiyara te ya ewil ino hatina rejimê li deverê Kurdî Teqdîra min a rejêm niha şer dike li derê ku şer tê de heyî. Kesên şerkerên nîzamê, şerkerên rejêmê navê xwe çi ne? Navê xwe DAIŞ in, navê xwe komê çekdar in, navê xwe muaradê şerê wa dikin. Deverê kurdî ew quwet nînin şerkerê nîzam. Heta wek îro şerê nîzam çekdarî nehatiye kirin. Belê. Ne kurda nekiriye. Li vê dirê muadele tê guhurtin. Hatina rijêmê di bin hinek tertîbatên navdewletî û taybet Amerîkî û Rûsya wa danê. Ne wek awayê çûna Der'a û Idlibê û Humsê û Xota û wa diran ne wek çûna wa diran e. Yanî hatina deverê rijêm jî bi zû zû naxwaze Kurda dijberiya xwe de bîne. Teqdîra me de rijêm ne heta wê dereceyê xebî ye yanî. Û destpêka xwe de jî destpêka 2011 û 12 pê danê rijêm baş şixulî ji bo tehyîda Kurda. Baş tê de vê meseleyê de şixulî û em naxwazin vegerin wê. Ev hala ku rijêm vegere li ser deverê ez dibêjim têkilî û danûstandinê wê bi menatiqê kurdî re ê ne wek der'a wa dirabin teqdîra me danê. Ev hala. Hala dîtir meseleyê kurdî yek rojê jî em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî Me em herdem destê me dirêj kiriye yêkrêziya Kurda ji hemî aliya de heger çekdarî bi û heger di hala siyasî de bi heger lê mixabin ew mesele nehat kirin. Em ê hingî bi hêztir biyan û em ê bi quwetir biyan. Hala leşkerî û hala siyasî her du bi hev re bihata hunandin di van salê bihorî de me yê qizincin baş bidayan kirin. Em wek ku pêkhatên Kurda û rêxistinkirîn ji Endîwerê heta heta Efrînê Me yê quwet û hêz baş heye û me dikarî di hemî mesela de bişixule û me dikarî diplomasiya xwe jî bi xurttir bike, xelk jî bi hewcê be. Mixabin ew nehat kirin. Lê îro di rojên tê de yên bên yên tên kirin jî tişta hatina nîzam jî ne di bin dûr û çavdêriya va hêzên hene. Talama Emêrkî mewcûd li menteqê li gor wê sîstemê wê bên. Nayên xelkê, xelkên sivîl û ew û neşerker nakevin di wê meselê de tûşî şera wan nakin û xelkê şer nekirin. Rast e metirsî ser Kurda hê, em ekîd dizanin rijêm heger desthilatdariya wê bê ser menteqê û bê hesîb û reqîb ekîd wê mumerasatê xwe bigin wek berê û kambaxtir jî. Bes teqdîra me de ne ew rijêma berê ye. Ne xelk xurt dikin ji bo ew ew rijêma berê bizivire. Veger li ser ser. Doza Kurdî paş di vegerayê û pêş ve biçe. Doza Kurdî teqdîra me danê. Ev muarada Sûrî û wek Kurd wek Encûmenê Îçtîmalî Kurdî tev li wê muaradê. Yanî li gorî wê muaradê heger muarada û opozîsyona Sûrî yekcar nema Kurd jî di bin wê de sil ben wê li ser Kurda jî bê vegerandine. Bes heta wek îro karek tê kirin opozisyonê. Pirsa me we bi vegera rijêmê bo navçeyên Rojavayê Kurdistanê. Teqdîra me de Kurd em ê hewl bidin. Mumkin e ew îhtîmalat hene heta di qonaxa veguhêz de, di qonaxa întîqalî de mumkin nexweşî bi ser Kurda be. Mumkin e ev îhtîmalat hene. Yanî rijêm heger ne bi xwe bi destgêrên xwe di menteqê de hinek nexweşî û ser nuşeta û û serkirdên Encûmena Niştîmanî Kurdî mumkin e metirsî di ser Kurda de bê, belkî ne bi destê xwe bi destê alîgirên xwe metirsîna di menteqê de mumkin e bê bî. Ev haleta îhtîmalatê wê hene. Bes teqdîra me de xelk ne bero wê tajo. Yanî xelk ne ber bi wê dibû. Mesela danîna destûrê û mesela aramî di Sûrî de bê kirin û mesela nehêlana DAIŞ, DAIŞ deverê Kurda de nînin. Em teqdîra me de muadelek hinek teeqîdatê xwe hene girêdayê bi demê ve, bi wext ve. Mumkin wextên tê kefîle ku pirsa bersiva va pirsyara hemiya jî bide. Mumkin e. Baş e mamoste Reşad. Dawîn pirsyar weke wext gelek mir nemaya. Bi nerîna te Dê van hevkêşên navdewletî yê ku ji bo paşeroja Sûriyê têne darêştin û Rojavayê Kurdistanê jî di nav de. Kurd, aliyên kurdî bê tu tu alî bi nav bikê, bi erkên xwe li ser astê navdewletî rabûne da ku çarenivîsekê ango mafê Kurd di wan hevkêşan de dersteber bikin. Bêguman pê rabûne. Belê. Tiştê Kurda kirî nekiriyê bi dest wan ve nehatiye û bi taybetî Bi zavameyî siyasî kurdî, hereka kurdî a wetenî a mutemethil bi encumena me. Belê. Karin wek mişter bo bingeh danînê û xetê pan siyaseta xwe re danînê û ji pê paşeroja Sûrî re danînê û siyasetek durist û saxlem meşandine heta nuha. Belê. Çi li ser astê îtîlafê bi, çi li ser astê hundirê Herêma Kurdî bi çi ser dane û stendin û îlaqat û pêwendiyê me yê qewmî ê netewî bi Kurdistanî bin û çi ê îqlîmî bin. Em baş şixulîne heta wek. Mamoste Mihemed Elî got destpêka gotina xwe bi Ewropiya re û bi Amerîkana re û bi Rûsa re yanî me karekî berdewam û baş me kiriye. Belê. Û me kêmayî nexistine erkê xwe de. Baş e. Doktor dawîn pirsyar, Niha hevkêşên navdewletî ji bo pêşeroja Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê jî li gel jî têne dariştin. Bi nerîna te gelek xelkê Rojavayê Kurdistanê dibêje xelk dibêje ku Kurd rola wan di van hevkêşa de winda ye. Bi nerîna te ji ber çi ye û sedem jî çi ye ku rola wan bi vî rengî winda ye û yan jî bi erkê xwe yê navdewletî rabûne û ewa ku ji we hatiye kirîne ger dikar bê bi kurtî bersiva min de ji ber wext gelek mirnemaye doktor. Kerem ke. Spas. Di nerîna min de yan têkveçûna Kurdan di ser asta siyasî di hundirê Sûriyeyê de yanî ewa ji ber perçebûna wan a bi yek jê ji ber GEG erd girt û desthilat li vê dekê ava kir PYD bû. PYD ti carê doza yanî mafê netewî Kurdî nekirin û xwe nekirin berpirsiyar di ber avakirina kiyaneke Kurdî de bêhtir wek em ser axivîn ewana berê xwe dabûn loma demokratî û biratiya gelan wana li ser wê asta hanê dixebitînin. Kesê ji alîkî divê yanî ewaya bû weke rêkberîkî koçber yanî ne di hundir de bûn li derve bûn bêhtir ewana li ser asta siyasî aştiyane kar kirin. Çima pirsgirêka kurdî nehat ser masa guftûgoyê di va hemû kongreyên girt çêbû yanî çil Cinêvê bi, çil Esîtana bi, çil Sûcî bi, çil li Viyêna bi, danûstandinên navbera kesên navdewletî de çêbûn yanî berpirsiyar di ber qeyrana Sûriyê de hetanî roja îro pirsgirêka kurdî wek wek dibêj yanî pirsgirêkeke taybet ya pirsgirêkeke serbixwe yanî di hundirê Sûriyê de nehatiye munaqeşekirin. Ji ber ge ev kese yek jê wana xwe dîtin endamên di îtîlafê de yanî perçak bûn ji îtîlafê fenerîna îtîlafê çi be eweya ya divê li gor wê nerîna anê karê xwe bikin ya divabû giş xwe ji îtîlafê bidin paş ya wek wana dikir yanî derna jê tiştin daxuyanî derdiketin ewana tehefuz li ser dikir nikarîbûn red kiribana fel wana dihat nerîn wek perçak ji rikiberiya Sûrî ne wek nûnertiya miletê Kurd û kêşa Kurdî dikin hundirê Sûriyê de. Baş e Her du aliya PYD wan kesên li ser asta siyasî nikaribûn kêşa Kurdî bidin pêş, pirsgirêka Kurdî bidin pêş, bikin pirsgirêkeke taybet guftûgo li ser mafên Kurda di hundirê Sûriyê di weka neanaka mamoste got û em doza la merkeziyê siyasî yani dawa federaliyetê dikin. Karîbûn yanî vêna vê xwesteka hanê teswîq bikin di hundirê kongreyê navdewletî de raya min de ev tiştaya nebû. Baş e Doktor Mamosta Mihemed Elî dawîn pirsyar pirsa gelê Kurd hemû tevayiya gelê Kurd yê ku Kurdayetî pêr heye û Kurdperwer e vê pirsê dike. Ji ber çi di her cengekê de di her şerekî de beşê dayik, jin, xweh, zarokên Kurdan rijandina xûna ciwanên Kurdan e. Dipirsin di vir de gelo heta çi radeyekê serkirdayetiya siyasî ya Kurdî ya wê deverê rola wê tê de heye? Taban ev mesele he xuyayê wadih e. Em Kurd di Kurdistana Rojava de em du beş in. Beşik siyasî û beşê dîtir karê leşkerî û eskerî dikirin. Ev mesele he gel gel ser me girana xwîna Kurda li hinek dever de hat rijandin ciyê esefê ye bi rastî û îro radestî xelkê tê kirin. Ciyê ciyê mixabinîk mezin e. Em gel gel ser têşan. Mixabin ne ewî vîna me, me dixwest halek siyasî yê krîziya Kurda bê kirin. Tevl û projeyên me cuda ne jî bes aramî girek me bihate kirin. Ew biryarê ku Kurd herin deverna ku cihê Kurda tê ya tunê bi rastî cihê mixabinî rex be. Ne ewî vîna me em wek Encûmena Niştimanî Kurdî cihê esefê ye rex be ebeden. Ew rijandina xwîna Kurda cihê mixabinî ye rex me. Belê. Belê temaşevanên hêja bi vê ya em gihiştine dawiya xeleka îro ya bername Civat. Di dawî de gelek spas ji boy mamoste Mihemed Elî endamê Polîtbüroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, herwiha gelek spas ji boy Doktor Ferîd Se'dûn mamosteyê zanîngehê û gelek spas ji boy mamoste Reşad Silêman endamê Komîta Navendî ya Partiya Wekheviya Demokrata Kurd li Sûriye. Gelek spas ji bo we jî ku wan temaşevanên me bûn û ji aliyê min ve jî her şad û bextewer bin.